Ji Îsraîlê Ceng Sagnîj lêkolîner li navenda Mûşhîdayan li Til Ebîbê bi me re ser hêla telîfonê. Kak Ceng dem baş. Dem baştir ser çavan. Kak Ceng şer li sînorê Îsraîlê derdikeve. Îsraîl jî balefirekê daye xwar. Yanî ser van şeran Îsraîl çi dibêje? Bi rastî ev hêrişên mintiqa Quneytra û taybetî nêzik gundê Hemîdiyê ne li dijî Îsraîl û Îsraîl jî behsa vê tiştê kir ku ew ew ferajeke ewlekariyê li wan deran heye û ne rejîm û ne jî ew munezzematên îslamî ne jî ew ferajê ewlekariyê tijî bikin. Ev e teqrîben du sal e Îsraîl ser vê tiştê Axaftinan kiriye û taybetî generalên Îsraîlî behsa vê tiştê, amaje vê tiştê jî kirine bes bes nike hate ara ku ku ev feraxê ewlekarî gihîştiye astekî ku di vê astê de Îsraîl niha cîranê Cebhet el Nusra û hindek munezemeyên dîn îslamî ne. Yanî van êrîşan wata wê divegerînê çi? Bibûre kak Ceng. Wata va êrîşan divegerînê çi? Çi wata wan e? Waqeh wekî xwe dimîne çunke Îsraîl van hêrişan û hebûna ew munezematan wek tehdîdekî li xwe dibîne lê belê hêrişên yanî hêviya hêrişên van cemaetên van munezematên nîne. Bi taybetî jî Îsraîl bi vî tiştî bawer e ku ku ceyşê Îsraîl dişên sînorên Îsraîlê biparêzin. Belê ew şer û pêkdadan taybetî li mintiqa Quneytra feraxekî ewlekariyê çêdike ku li gora berjewendiyên Îsraîlê ew ferax eger nemînî gelek ji feraxê baştir e. Bêjin yan yan ceyşê Sûriyê yan hikûmeta Sûriyê yan jî hikûmetên yan jî quwetên duwelî heger vê feraxê Tijî bikin ji bo Îsraîlê gelek baştir bû. Yanî Îsraîl kî baştirîn cîran ji xwe re dibîne ser sînor? Gelek alî hene. Yanî rejîm yan Artêşa Azad, DAIŞ kî kî ji xwe re dibîne baştir? Nek wek baştirîn baştirîn cîran bek bes musteqirtirîn cîran dixwaze. Kî dixwaze Îsraîl? Îsraîl kî dixwaze? Yanî heger yanî heger deemeka nêvdewletî ji bo Ceyş el Hur heba yan opozisyona Sûrî heba ew çiyan li ser sinorên Îsraîl û mintiqa Colan jî îstiqrarê wan mintiqa biparêzin. Belê va niha hat diyar bû ku Ceyş el Hur û opozisyona Sûrî ew deema duwelî nîne. Ji ber hindî jî ew feraxê ewlekarî heta nuke negihiştiye vê heddê ku Bibite tehdîdek li Îsraîl ji bilî hindek hindek hêrişên gelekî biçûk ew jî ne hêriş li jî Îsraîl bû. Belê ew îhtimal jî heye ku heger ew şeraja ewlekarî bi vê şeklê berdewam bike kes nizane heger DAIŞ sibayê vê sînor vê xalê sînorê yan mintiqa Quneytra ji Cebhet el Nusra bistîne yan ne. Û pirsiyarek dî jî ev e aya Quwat duwelî dişên biçin dîsa bê dîsa Quneytra yan ne çunke çunke nike Umum Muttehîde jê derketiye û kelûpelên Umum Muttehîde jî li destê Cebhet el Nusra ye. Heta niha Cebhet el Nusra yan jî opozisyona Sûrî jî çi tehdîdek ji bo Îsraîl diyar nekirine. Lê belê ew îstiqrara yan îhtimala gehiştina munazametên hovtir, munazamatên wek Dewletên Îslamî Tirsek li vê derê çêdike ku ne ku tirsek li ser Îsraîlê be bes Îsraîl di şerê Sûriyê de tevlê bibe. Belê. Îsraîl niha kî dibîne ew ku dikare vê îstiqrarê peyda bike li ser sînorê wê? Duênî duênî Serokwezîrê Îsraîl Netanyahu axaftinek kir û di axaftina xwe de diyar kir ku got Duwel Umum Muttehîde û quwatê duwelî lazim e li navbera Îsraîl û Sûrî de bin çunke Îsraîl û Sûrî jî li ser kaxiz yanî nazariyen di şerê de ne yanî Îsraîl jî neşê cîraniya Sûrî bike ji bilî cîran cîraniya Cebhet el Nusra yan opozisyonê ji ber hindê Îsraîl dema yekem car Îsraîl Cebhet el Nusra wekû terorîst jî bi nav kir. Lê belê em dizanin ew tenê ne Cebhet el-Nusra ye li Quneytra şer dike, hindek opozîsyon jî li wê derê hene. Ev jî ev jî diyar dike ku Îsraîl baweriya Îsraîlê ji ji îstiqrara yan ji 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 quwetên Ceyş el-Hur nemaye. Ev jî tiştekî ku dunyê diyar dike. Belê. Belê kak Ceng, haziriyek nav dewletî niha heye ji bo têkişkandin yan jî jinavbirina DAIŞ'ê yan stratejiyeke nû li dijî DAIŞ'ê li Sûriyê tê kirin. Em ê Îsraîl di wê haziriyê de bibînin, di wê stratejiya de yan di wê tehalufê de em ê bibînin? Niha haziriyek ji bo ji bo nehêlana DAIŞ li Sûrî nîne. Ji ber vê tiştê ku her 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 hemleyek dijî dijî DAIŞ hemleyeke ji bo deama rejîma Sûrî ku ku şer'iyetê rejîma Sûrî jî nemaye. Ji ber hindê yanî yanî ji ber ji ber hindê tefkîra duwelî di vê qenaetê de nîne ku rejîma Sûriyê deam bikin û hêztir bikin. Ji ber Yanî tu dibînî eger çi êrîşek hebe li ser DAIŞ'ê li Sûriyê ew yanî rejîm jê fêde dike, ew quwetê dide rejîmê. Gelek mezin, gelek mezin. Ev ji ev ev Ji ber çi kak Ceng? Eger tu ji me re bêhtir şîrove bikî. Belê ev yanî heger em ber xwe ji bên ew deama duwelî ku hikûmeta Kurdistanê ji Amerîka û ji Ewropa werdigire ji ber hindê ku Kurd Tenanet wehîd hêzên ku dijî DAIŞ şerê bikin û şerê wan ne bite de'mek bo Îran, ne bite de'mek bo Bexdad yan ne bite de'mek bo Dîmeşq. Û eynen tişt li Sûrî jî heye. Eger her tiştek, her hemleyek dijî DAIŞ bête kirin ew de'meke xeyr mubaşir e bo bo Dîmeşq yan de'meke xeyr mubaşir e bo rejîma Beşar Esedî. Ew jî yanî umûma duwelî qebûl naket ku ew rejîma ku şerîetê nemaye, De'mekî wisa duwelî duwelî wergire. Yanî tu dibînî eger lêdane çêbû divê hemahengiyê li gel rejîma Beşar Esed bikin Emrîka ew? Hindek hindek diyarde hene nek Emrîka be hindek diyarde hene hindek dewletên dîtir wek wek Tunis hemahengiyan peywendiyan li gel rejîma Beşar Esed kirine ji ber tirsa DAIŞ ji ber ji ber mezinbûna Tehdîda DAIŞ. Belê ev yanî ev hêşa negihiştiye vê noqteyê ku DAIŞ bibe tehdîdeka ewinde mezin ji bo ji bo Xerb. Yan jî hûn wisa wisa bêjin alternatîfa DAIŞ Beşar Esed nîne yan rejîma Sûrî nîne ew ew wisa jî nayê tedîtin. Heger wisa ba deama duwelî hikûmeta Kurdistanê wernebigirt Sûrî yan Iraq werbigirt. Ji ber ev ji ber her ji ber vê noqte xisûse jî dame ku hikûmeta Iraqê, merkeziya Iraqê ji Ewropa û ji Amerîka distîne jî gelek kêm e ji ber hindê ji ber peywendiyên hikûmeta Bexda li gel Îran û li gel Dîmeşq. Belê. Kak Ceng, çima me Îsraîlê nedît di piştevaniya Herêma Kurdistanê de li dijî DAIŞ'ê ji aliyê leşkerî em bêjin û mirovî? Yanî heger peywendiyek navbera Îsraîl û hikûmeta Kurdistanê jî hebit ev tişt nayê eşkerekirin ji ber gelek sebeb û egeran. Heta niha tî yanî li vê derê li Îsraîlê behsa şerê hikûmeta Kurdistanê li dijî DAIŞ gelek tête behskirin û û hikûmeta Îsraîlê jî bi eşkere çend caran deama xwe bo hikûmeta Kurdistanê ragihandiye. Lê belê ti cara behsa deameka mubaşir nekirin. Bi ekse we behsa hikûmeta Îsraîlê daxwaz ji Amerîka û ji Ewropa kir ku deama hikûmeta Kurdistanê ziyadtir bikin. Yanî heger peywendiyek wisa tarîxî di navbera hikûmeta Kurdistanê û hikûmeta Îsraîlê hebin jî ev tişt nayêne eşkerekirin wek ku hikûmeta Kurdistanê ji Elmanya, ji Brîtanya, ji Fransa, ji Amerîka deama distîne. Belê. Kak Ceng, Îsraîl pêre ye bi lêdaneke leşkerî DAIŞ'ê li hundir wê Sûrî? Bawer nakin di vê de be çunke yanî muhîm tişt bo Îsraîle de li Sûrî ku balansa eskerî li Sûrî bête parastin. Ev jî bête vê maneyê nek hîç hîç ji wan hêzan bêjin DAIŞ, rejîm û Ceyşul Hur bi şiklekî xeyr kontrolkirî, xeyr seyterekirî bihêz nebin. Her deamek li dijî DAIŞ Hêza rejîma Beşar Esed û Hizbullah qewîtir dike li vê derê. Yan her deamek li dijî her deamek bo rejîma Esed yan her hemleyek li dijî rejîma Esed DAIŞ yan yan opozisyona îslamî qewîtir dike. Ji ber hindê jî îstiqrara Sûriyê bi her şiklek bê ji bo Îsraîl faîde ye wekû ji bo Kurdistanê jî faîde ye. Yanî îstiqrara Sûriyê niha gehîşte wî qonaxê ku Em kes behsa çûn çûyîna Beşar Esed yan hatina opozîsyon nakin. Behsa vê tiştî tê kirin ku îstiqrara Sûriyê çawa bête parastin yan bête çêkirin. Belê. Kak Ceng, yanî ez dixwazim bi gotinekê yan bi wesfekê tu ji min behsa. rola Îsraîlê bike di tiştê ku niha li dewrûberê wê çêdibin çi li Sûriyê be û li Iraqê? Xaseten mesela Sûrî de berjewendiyê Îsraîlê tenê berjewendê parastina Gola çiya çiyayên Colan e û û Îsraîl di vê noqteyê de quweta wî heye ku ew parastina xwe bike li wê derê. Belê noqte hesas bo Îsraîl Urdun e û Îsraîl jî bi eşkere ev tişt da xuyandin ku ku heger hêrîşek li dijî Urdun bête kirin ji aliyê DAIŞ'ê ve dê di parastina Urdunê de rolekî aktîf bistîne û û bi ceyşê xwe Urdun biparêze. Ev jî ji ber ji ber hindê ku dirêjtirîn sînora Îsraîlê li gel Urdunê ye û Urdun xaseten hindek menatiqên Urdun wek Me'an opozisyoneke bi şiklekî DAIŞ û yan layengirên DAIŞ'ê li wê derê hene û û DAIŞ jî çend car behsa vê tiştî kir ku ku hedefa wan Urdun û û Siûdî Erebiya ye. Ji ber ji ber hindê heta niha mesela Sûrî yan jî gihîştina Cebhet el-Nusra û opozisyona Sûriyê li Qumeytra nebûye tehdîdeke mezin ji bilî van tehdîdan ku ku ji ber şer û pêkdanan li navbera rejîmê û wan munazamatan hindek caran hawinek yan yan saruxek dikevte Îsraîl ew jî nebûye tehdîdeke mezin. Belê Li çerçewa herêmî de, li çerçewa herêma mezin de nuqte zeîf bo Îsraîl Urdun e û amadekarî jî ji bo parastina Urdun tête kirin nek parastina Colan. Belê. Kak Ceng ez vê pirsa dawiyê jî ji te bikim. Çapemeniya Îsraîlê gelo çi dibêje li ser tiştê ku çêdibin dewrûberê Îsraîlê? û helwêsta wê. Çapemaniya çapemeniya Îsraîlî jî behsa vê tiştê dikin, xaseten meselaya Colan gelek li çapemeniya Îsraîlê de belav bû ku Îslamîst yekem car bûne cîrana cîranê Îsraîl û ev jî ev jî her amaje ji bo wî jî kirin ku ku heger Îslamîst bibin cîranê Îsraîl Îhtimal e şer û pêkdada di navbera her du aliyan de çêbe lê belê resen hikûmeta Îsraîlê daxuyanê vê tiştê jî kir û behs û diyar kir ku ev tehdîdeka mezin nîne li dijî Îsraîlê û Îsraîl tuwanayê wî heye ku xwe biparêze belê Musteqbela ew menatiqa divê lazim e ji aliyê Umum Mutehîde ve bête çareserkirin. Eger wisa berdewam be Îsraîl jî naçar dimîne ji bo parastina sinorê xwe û tevlê meseleya Sûriyê bibe. Yanî Îsraîl jî di vê tiştê de bi niyaz, bi niyet nîne ku tevlê vê meseleya Sûriyê bibe yan hîç hêzek li Sûriyê jî naxwaze ku Îsraîl nav de be. Ji ber hindê ji ber hindê baweriyek li vê derê li Îsraîl û xasatan çapemeniyê Îsraîl de heye ku heta çi raddeyek jî bê îslamîst li Colan yan sînor ser ser sînora Îsraîlê de bi cih jî bin tuwanayê şerkirina Îsraîl destê wan de nîne. Belê. Belê zor spas kak Ceng Sakîn ji lîkolîner li navenda Mûşî Dayan li Til Ebîbê.